Pirsê de. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî selat we selam û li ser malbatê wî yê hêja û heval hogirê wî yê ku di riya Xwedê de cîhad û xebat kirine û li ser çiqa ê ku peyrê çawan bimeşin heya roja qiyametê, heya roja dawiyê. Şeşê meha Mijdarê ji sala 2016 a roja Yekşembê piştî nimêja eşayê li mizgeft li gundê Qerepêçê em vê dersa he dixwînin ji sûretê Kehf ayeta 28 înşallah heta ayeta 44 em ê bixwînin. Û ji ber ku ev du roj sê roj bûn înterneta me tune bû me nikarîbû weşana zindî bike. Em ji hevalê xwe û ji xwişk û birayê xwe em lêborîna xwe dixwazin. Bila me efû bikin, li me bibûrin. Belkî înterneta wa jî tune bû ew jî pê dizanin. Ev sê çar roj bûn feqîriya înternetê me re hebû. Astengiyek hebû li ser giştî li ser înterneta. Xwe Teala bi xêr bigerênê. Bismillahirrahmanirrahim. Û hevalê me Feqe Bilal û Feqe Müslim, Feqe Rehmî, Feqe Hemza, Feqe Mehmûd û Feqe Muhammed ê Îwanî Û Feqe Furqan. Û Feqe Furqan ev hevalê me nû hatiye. Ew jî bi xêr û xweşî were înşallah. Feqe Muhammed ê me Îwanî ye. Belê. Bismillahirrahmanirrahim. Ev ayeta 28 sebebê nuzûla wê. Tedît? Me got axlebê ayeta Ayetê Quranê axlebê wan sebebê nizûlê heye. Yanî sebebek qewimiye, meselekek çêbûye, li ser wê meselê Xwedê Teala ayet nazil kiriye. Yan hinek sual ji pêxember hatine kirin aleyhi salatu weselam. Pêxemberê me jî cewaba wan nizanîbû, ji xwe nizanî. Yanî got Xwedê tiştekî jê re nebêje, ew jî weke me însanek e. Ew jî tiştekî nizanî. Wê Xwedê Teala ayet min bişandana cewaba wa suala Wê jê re bigotana. Êdî ev ayet jî sebebê nizûla wê hinek giregirê kafira muşrikê Mekkehê navê wan gelo çi bûn nizanim. Wan hasil Yek jê Uyeynê kurê Hisin û çend heb hevalê xwe hatine ba Pêxemberê aleyhîselatu weselam û li ba Pêxemberê me wan feqîrê eshabîya weke Selmanê Farsî, Suheybê Rûmî, Emmar, Emmarê kurê Yasir, Xebabê kurê Eret, Suheybê Rûmî, Bilalê Hebeşî Van eshabiyê feqîr ê belenga, şerpeze, bêxwedî yanî ti wilo nav û dengekî wa yê dunyewî, şerefeke wa yê dunyewî, mal û milkê wa ti zengîniya wa tune. Evan zengînê Mekkehê, ev giregirê muşrikê Mekkehê, serok û mezinê wan hatine ba Pêxember aleyhî selatu weselam got ya Muhammed! Got em dixwazin li cem te rûnin, em îmanê bi te bênin lê bi şertekî. Ewil va feqîrê dordora xwe berî wan bide, wan ji cem xwe rake. Em naxwazin werin di civata wan de bi wan re li kêleka wan rûnin. Wan ji cem xwe berî wan bide, wa biqewirêne, wa bide alîkî yan ciyekî din ji me re veqetêne. Em naxwazin di eynî sefê de, di eynî cî de em bi hev re rûnin. Heger em misliman bibin, Miletê me jî wê bi çav me bike, wê gelek miletê dî jî misilman bibe. Ji pêxember re teklîfeke wiha kirin. Pêxember aleyhîsselatu weselam jî xwest ku avana îmanê bênin, misilman bibin ji bo ku hineke din jî li pey wa werin. Xweyî bû pêxemberê me ji wan feqîra re bêje, weke Selmanê Farsî, Suheybê Rûmî, Bilalê Hebeşî, Emmarê kurê Yasir, Xebbab. Xweyî bû ji wan re bêje bê ka niha xwe bidin alîkî, bila van giregirê, serokê muşrika bila werin, ez îmanê ji wan re bêjim, bila îmanê bêrin, ji bo ku miletê din jî bi çava bike, ew jî li pey wan werin, piştre dîsa hûn ê werin, xweyî bû lo bike, Xwedê Teala rabû ev ayet nazil kir. Xwedê Teala ev ayet nazil kir. Got çi? Ya Muhammed, wasbîr nefseke. Sebra xwe bêne. Bi kêra me'ellezîne yed'ûne rabbehum bi wan kesê ku gazî Rabbê xwe dikin, îbadet ji Rabbê xwe re dikin bilxedatî wel'işîyî. Bi sibê û êvara. Yurîdîne weceh, yurîdûne wecehu û teleba riza Xwedê dikin. Yanî vê îbadetî sibê û êvara ji Xwedê re îbadet dikin û xaya wan Meqseda wan, hedefa wan jî ji bo riza Xwedê ji xwe re qezenc bikin. Ti hêviyê wa yê din menfîetine dunyewî tune. Ha goya Muhammed got sebra xwe bi wa re bêne. Bi wa re hevaltiyê bikim. Wela ta'du eynake anhum çavê xwe ser wan nedalîkî. Bila her tim çavê te li ser wan bê. Tu rabê tu dev ji wan berdê. Tu wan ji cem xwe rakê. Turîdu zînetel heyatid dunya û tu li pey xweşikatiya heyata dunyayê herê tu dibê bila evan seroka evan giregira bila misliman bibin wilo neke. Yanî tu dev ji va feqîra berdê û tu çav berdê xweşikatiya dunyayê yanî tu bê van zengîna misliman bibin de belkî evanê din jî peyre misliman bibin menfîetek felanek li me bibê got na got wilo neke. Wela tuti' men aghfalna qelbehu an zikrina, Ew ê ku qelbê wî ji zikrê me, ji Qur'ana me ghafil e, xwe layiq nekiriye ku em zikrê xwe têxine qelbê wî de. Me qelbê wî wilo jê ghafil kiriye, îtaiya wî neke. Ew ê ku qelbê xwe ji zikrê me ghafil kiriye, haya wî ji Qur'anê tune ye, we ittebe'e hewahu û li pey hewa nefsa xwe diçe ku guh li wan neke. Wa kana emruhu furutan îş û karê wan jî tev beredayî ye. Avan serokê muşrikan, avan serekê wa ev serokê giregirê wan e, îş û karê wan tev betal e, tev pûç e, tev zerar e, tev di xisarê de ye. Golo neke. Yanî bi dînê Xwedê re, bi Xweda re bazar nayê kirin. Heke hûn ê îmanê bên, heger hûn ê misliman bibin, kerem kin werin bi hev re hûn misliman bibin. Piştî ku hûn misliman bibin li ba Xwedê ferqa ê zengîn û ê feqîr tune ye. Hûn û ê feqîrê weke Bilalê Hebeşî, Selmanê Farsî hûn li ba Xwedê weke hev in. Hûn ê di eynî sefê de, di eynî camiyê de û li kêleka hev ferqa we jeb tune hûn ê li mêj bikin. Hûn ê rûnin hûn ê civatê bikin. Ew jî dibê birayê te yê misliman. Na wele ez li ba wan rûnanim. Ez xwe qurre dikim. Ez yê yekî mezin im. Ez ê çawa li xwe binihim li kêleka vî feqîrê rûnim? Bazar bi Xwedê re nayê kirin. Tê misliman bibe bi vî şertî tê misliman. Tu misliman nabî îhtiyaciya Xwedê Teala bi îmana anîna te tune ye. Van bû. Ayeteke balkêş e. Ew gavin ke avê derve serê qelfê. Em ê sawin. Qedeh Em dîsa tekrar bikin ayeteke zehf girîng e, ayeteke muhîm e, balkêş e. Ya Muhammed, wasbîr nefseke. Sebra nefsa xwe bêne, nefsa xwe hebs bike. Hevaltiyê bike bi kê re? Me'ellezîne yed'ûne rabbehum. Bi wan kesê ku gazî Rabbê xwe dikin. Bilxedatî wel'eşîyî sibeha û êvara, sib û êvara. Yurîdûne weceh bi vê îbadetê xwe jî li riza Xwedê digerin. Yanî lillah ji bo Xwedê vê îbadetî dikin. Ne ji bo hinek menfîetê dunyewî. Ti menfîeteke dunyewî dî ji xwe di vî îbadetê wa de tune. Haşa yanî got bi li mêj dikirin îman anîbûn Pêxember aleyhisselam îman bi Xwedê anîbûn û êdî Pêxemberê ma mal û mulk dide wa loma ji bo wê menfîetê na. Ti menfîeta wa tê de tune bû jî bû. Wasbir nefseke wela ta'du eynake anhum çavê xwe ser wan nedalîkî ji hevaltiya wan neqere. Turîdu zînetel heyatid dunya, got rabê tu çav berdê xweşkatiya heyata dunyayê, tu li pey xweşiyeke dunyayê te herê û tu dev ji wa berdê. Û wela tutî men exfelna qelbehu an zikrîna, Ew ê ku me qelbê wî xafil kiriye ji zikrê xwe yanî ji vê Quranê guh lê neke. Navê wî çi bû? Uyeyne û hevalê wî. Wettebe'e hewahu û li pey xwesteka nefsa xwe diçe di şirkê de. Wekane emruhu furuten îş û karê wî tev beredayî ye. Biya wî neke. Û wequl tu ji wan re bêje, El heqqu min Rabbikum, Heqî, Quran, rastî ji cem Rabbê we be ye. Femen şa'a felyu'min wemen şa'a felyekfur. Ê dixwazê îmanê tênê, ê ku naxwazê jî bila kafir bê. Tu dixwazê îmanê bêna, tu dixwazê kafir biba. Bi Xwedê re bazar nayê kirin. Yanî mana wê ne ku yanî tu serbest î, tu dixwazî îmanê bêne, tu dixwazî kafir bibe yanî hesab ceza ji te re nîne. Mana wê ne ev e. Ev ya wek tehdîdekê ye. De tu dixwazî îmanê neyne esil tu wî. Li wextê ku tu îmanê newênê tu ê cezayê xwe bibînî. Mana wê ev e. Cana Zaro biya bavê xwe nake, biya bavê xwe mezinê xwe nake, bavî dibê ê te ka neka. Bav tiştekî ji kurê xwe re dibêje dibê ez nakim, ê dibê te ka neka. Dixwaze bike dixwaze neke, te ka neke maneyê wî çi ye? Tu neke, tu biya min neke ez ê çi bikim? Ez ê te ceza bikim. Îdî xwe teala jî bê. Heq bêje ya Muhammed ji wan re, heqî ji dem Rebbê we be ya. Kesê dixwaze îmanê bêne dixwaze ê îmanê ê bixwaze jî bila kafir bibe. Lê bila heya wî jê hebe, gava kafir bibe, Inna a'tedna liz-zalimîne naran, Me ji zaliman re agirek amade kiriye, hazir kiriye. Bila heya wan jê hebe. Tamam tu dixwazî îmanê bê, tu dixwazî îmanê neyne. Lê belê ê ku îmanê neyne, zulmê bike, me jê re agirek hazir kiriye, Ehata bihim suradiquha, Wî agirî wek dîwarekî, wek kelhekê dora wan dorpêç kiriye, wan zetim kiriye. Yanî xelasiya wan jê tune ye. Nikarin xwe ji wî agirî xilas bikin. Agirekî wilo me ji wan re hazir kiriye, ehata bîhim, wan dorpêç kiriye, suradîquha dîwarê wê, sedda wê. Yanî maneya wê çi ye? Her çar aliyê wan Zetim kiriye ji agir nikarin xwe jê xilas bikin. Ve in yesteğîsû eger go avan kafira avan zalima hewara avê bikin talaba avê bikin yuğasû bîman kelmuhlî wê aveke wek risasê helandî wê ji ware werê anîn. Bîman kelmuhlî bi aveke wilo helandî wek hesin, hesinê helandî, risasê helandî. Yeşwîl wucûh wê rûyê wa bişewtênê hengî aveke germ e, hilm û germ jê diçê. Yanî gava bêne yanî nêzî sewdanê xwe ber rûyê xwe wê rûyê wa ji berê bişewtê. Yanî di cehenemê de gava dawa avê kirin, av xwestin, tîbûn wê aveke wilo ji wan re bênin. Yeşwil wucuh got rûyê wan ji berê bişewtê. Canan got beroş, çaydan, av tê de dikelê, wiha tu serê xwe dibê sera, çi dibê ji hêlma wê rûyê min û çavê min û ser çavê min û dişewtêne. Lê de ya wilo min zanê ku wenekî germ a. Ev ê eynî rûyê wa ser çavê wa Wê bişewtêne. Bi rastî jî wê bişewtêne. Bi'se şerabu ew vexwarina wa aveke pîs, vexwarineke pîsê ji wa re werê, wesaet murtefeqen ew agir jî cî sekneke pîs e ji wa re. Wesaet murtefeqen ew ciyê sekna wa jî ciyekî pîs e. Sekna wa jî di cehenemê de wê li ciyekî pîs wê wene seknandin. Yanî avan muşrikê Mekkê va kafira mize dixwestin îmanê bênin. Lê çi tiştî nedihişt ku îmanê bênin? Gurûr. Wê nefsa wa, wê qurretiya wa, wê gurûra wa, wê tekebura wan Nedişt îmanê me. Yanî zanibûn Muhammed heq pêxemberê Xuda ye. Şek û şubha wa tê de tune bû. Ma ne beriya pêxembertiyê 40 salî, ma ne kafirê Mekkê navê wî danîna Muhammedul Emîn. Destê te li ber e, belkî deng nayê. Muhammedê Emîn. Yanî pê bawer. Hîle û derew û sixtekarî dora wî tune, derewa nake. Însanekî pê ewle ye. Lê çima êdî îman neanîn? Wê qurretiya wa, wê kubariya wa nehişt ku îmanê bênin. Ê ma şeytan jî ne ji ber kubarî û qurretiya xwe bû şeytan, Xwedê lanet lê anî. Ê? Xwedê Teala ji melaîketa re got ku ji Adem re hurmet bikin, bibin herin secdê. Melaîket hemî jê re secde kirin, hurmet kirin. Ne ew secda ku illa serê xwe deynin, yanî jê re hurmet nîşan dan, şeytan got ez jê çêtir im. Tekebur kir, qurretî kir. Naxwe qurretî, kubarî û li nefsa xwe mezin bibînî gunehekî zaf mezin e. Avana jî bi vê qurretiyê îman nanî. Xwedê Teala behsa halê zalima ê kafira kir. Newno? Got, Hûn dixwazin îmanê bênin, dixwazin îmanê neyênin. Lê belê ê ku zalim bê û ji hed derbas bike, îmanê newênê, me agirekî wilo jê re hazir kiriye, agirekî ku wan dorpêç kiriye. Û wextê ku avê bixwazin jî aveke kelandî, aveke germ wek hesinê helandî ku rûyê wan ji ber bişewtê. Gava vexwin hinavê wan, rûviyê wan Ji ber bihelê nikarin vebin. Got, Êro îdî qaîdekê Quranê heye çiqa ku behsa halê kafira dike heme di pey re behsa îdî halê mislimana dike. Ka îdî halê mislimana wê çawa bê? Yanî Xwe Teala îdî wê jî dibêje, dibê Innellezîne amenû muheqeq ew ê ku îman anîne, bawerî bi Xwedê anîne û emîlûssalîhatî û emelê salih kirine, Karên qenc qenik kiribin, Înna Xwe Teala dibê muheqeq em la nuzî'u em naşewtênin, em beredayî nabêjin ecre men ehsene emelen ucreta wî yê ku emelekî xweşik kiribê em ucreta wî, xêra wî em naşewtênin. Yanî kê çi emelê salih kiribê em ê ucreta wî dinê de. Tamam. Înna em la nuzî'u em winda nakin. Yanî em naşewtênin. Çi ecre men ehsene emelen, xêra wiyê go emelekî xweşik kiribê. Ulaîke ha evan kesa, evanê go îman anîbin û emelê salih kiribin. Mesela emelê salih bi tenê ne kafî ya. Go yek îmanê newênê, çiqa emelê salih bikê jî feyde nîne. Gere îmanê bênê. Xeyr emelê salih. Baweriya wî bi Xuda tune bê, emelê salih feyde nake. Yanî em ê wiha bêjin, mala xwe ceyrana wê tije empûl bike, deh qilîma jî bi vê odê ve bike, va elektronîk cîhaza hemiya jî bêne bê çi ne, bê dolab in, bê filan in, bê bêvan in, bê çi tiştê elektronîk bêne bi mala xwe ve monte bike. Lê du metre qaplo te di serê dîrek te nekişandî mala xwe, ew cîhazê elektronîk di mala te de feyde dikin? Ji çi re ne? Mala te tijî qilîma ye, tijî sobekê cêranê ne, tijî dolab in. Her texlît cîhazê elektrîk tê de hene, lê te serê dîrek te qaplo nekişandî mala xwe, ceyran te girê, te ceyrana xwe girê nedabê, feyda wan cîhaza tune ye. Êdî em jî, însanek jî çiqa emelê salih bike, tiştê qenc bike, lê wextê ku baweriya wî bi Xuda tune be, baweriya wî bi roja qiyametê nebe, baweriya wî bi Quranê tune be, baweriya wî bi pêxemberê Xuda tune be, baweriya wî bi qederê tune be, emelê wî beredayî ye, jê re xêr nayê hesabê, tev boşê diçe. Ulaîke, ha evan kesa, lehum ji wan re heye cennatu ednin, ji wan re hinek baxçe hene ku tê de disekinin, ji wan re hatine hazirkirin û tecrî min tehtihimil enharu, di bin wan baxça re çem diherikin. Di binê wan baxça re çem diherikin. Navê cennetê, cennet mana baxçe. Çima ji cennetê re gotine tê gotin cennet li wira meşhûrê bi baxçê xwe ye. Ji bo ku hemî deverê wê baxçe ne, şînayî ye. Bax û baxçe ne, şînayî ye. Îdî normal bê cennet, cennat, gelek baxçe, gelek şînayî. Û îdî di binê wan baxçan re jî çi diherikê? Çem diherikin. Ne wilo cok, kehnîk. Çem diherikin, çemê mezin weke çemê Dîcle û Firat, çemê Nîlê. Çemê mezin wilo di bin wa re di nav wa re diherikin yan wilo daha xweştir. Di ayeteke dinê de dibêje çar heb çem di di cennetê de çar heb çem hene. Çemê ava zelal heye û çemê şîr heye, çemê ji hingiv heye û çemê şeraba yanî eraq yanî ne eraqa weke vê dinyayê ku mo pê serxweş dike, eraqa lezetlî ya lezîz a xweş ku serêşayî û serxweşî û nexweşî jê çênabe. A çar heb çemê wilo yanî di bin baxçeyê her kesî de, di bin qesrê her kesî de avan çema diherikin. Çemê hingivî. Fehmbû? Yani tê xwe di nava wî çemî de tê xwe soba berî bikî. Tamam. Yani xwe teala bike nasîbê me tev de inşallah. Ê Müslümana. Ehlê imanê. Yuhellewne fîha di cennetê de têne di nava baxça de têne hulîkirin, têne xweşikkirin, têne xemilandin bi çi? Min esawîre min zehebin ji bazinê zêr. Melaiket bazinê zêrî bi wan vedikin. Çi zilam çi pîrek ferq nake. Bazinê zêr hene, bazinê zîv hene, ê wan madenê dinê, wan madenê wisa qîmetlî, xweşik û delal bazin va vedibin. Û we yelbesûne li xwe dikin siyaben xuzren, cilê şîn ê kesk Min sundusin we stebreqin. Ev cilê wan ji çi ne? Ji hevrîşim. Hevrîşimê tenik û hevrîşimê stûr. Hevrîşim çi ye? Îpek. Tê bê qumaşê îpek. Nega te dît îpekê heqîqî zaf biha ye. Pir qîmetlî yanî. Yanî cana mesela hinek gumlek heye îpek û pamû nav hev de ye. Yanî tiştekî hindik îpek nav de hebe Dîsa ew tedî zaf qîmetlî ye, biha ye, her kes nikarê bikirê. Ê de got îpekê hevrîşmê heqîqî bê, safî bê, dî daha biha ye. Êdî Xwe Teala dibê di cennetê de cilê hevrîşm li xwe dikin. Hevrîşmê tenik û hevrîşmê stûr. Ha, lê dinyayê de pîrek Dikarin cilê hevrîşim ê îpek li xwe kin, lê zilam nikarin cilê hevrîşim li xwe kin, heram e. Di dinyayê de zilam heram e ku zêr, gustîla zêr, saeta zêr yanî zêr ji şixulandina zêr ji zilaman re heram e. Lê ji pîreka re helal e. Xwe Teala ev qumaşê hevrîşim û zêr ji pîreka re helal kirine lê ji muslimana re ji zilamê musliman re heram kirine. Yanî lazim e musliman ti carî gustîla zêr, saeta zêr, qelema zêr yan tiştê zêr neşixulênê. Tu dimêzenê gava dibê nîşanlî yan dibê zava te dî çi kir gustîleke zêrî xiste destê xwe. Heram e. Tu bibê zava jî heram e û tu bibê çi jî heram e. Tune. Yanî ji wê ku Xwedê Teala gotiye roja zavatiyê ji te re helal e yanî serbest e tiştekî warê tune. Ê ewil nizanîbû zava ye gustîla zêrî ji xwe re kirî wî di pey re tu jê re dibêjî tu dibê derxe dibê na wela dibê çênabê ez derxim. Ya û tu dibê qey ku wê gustîla zêr derxê a roja nîşaniyê tu dibê qey otomotîkmen nîkaha wî û jina wî betal dibe. Tu dibê qey nîkaha wa wê fesix bi, nîkah betal dibe. Tu dibê qey ew mehra wa êdî jin û mêrîtiya wa betal dibe. Yanî ma qey hûn bi wê gustîlê hûn jin û mêrê hebin. Ma nîkaha wa, mehrkirina wa, helaliya wa bi wê gustîlê ye. Ya Xwedê heram kiriye. Carekê Pêxember aleyhîselatu weselam gustîleke zêr di destê zilamekî eshabî de dibînê. Ji destê wî derdixe û tavêje. Dibê Xwedê Teala ev her du tişt yanî zêr û hevrîşim yanî îpek li ser zilamê ummeta min heram kirine û jê der ji destê wî derdixe û tavêje. Piştre Pêxember aleyhisselam diçe îdî van hevalî wî jê re dibêjin dibê temam bêraje gustîla xwe dibê neke destê xwe de here îdî hûr ke bifiroşe ji xwe re bide tiştekî dinê. Ew zilamê eshabî dibêne dibê piştî ku Pêxember aleyhisselatu wesselam ji destê min derxistiye avêtiye dibê nema dirajimê de û wê gustîla zêrî nema dirajê de. Mesela eshabî wilo ji emrê îslamê re gava Xwedê û Pêxember tiştek ji wan re bigotana ser sera ser çava bû. Îtîraz tune bû. Ya em misliman in. Ew kî got tu misliman î lazim e ji Xwedê re çi bin? Teslîm bin. Mana mislimantî çi ye? Yanî teslîmbûn em ji Xwedê re lazim e teslîmiyeta me ya ji Xwedê re xuya bike. Wilo bi ser ziman bi devkî çênabe mislimanetî. Mislimanetiya me gerek bikeve pratîkê de. Lazim e bişixulê. Fam bû? Û muttekiîne fîha di nav wan baxça de wê xwe pal bidin alel araikî li ser texta, textê zêr, textê zîv. Nî'me sewab ev sewaba wan, ev ucreta wa ucreteke xweş e. Wa hesunet murtefeqen û cî sekna wan jî ciyekî xweşik e. Te dît ya kafira sekna wa di cehnemê de bû. Ya wan zalima wan kafira sekna wan di cehenemê de bû. Xwe Teala got ew cî sekneke pîs e û ya va misilmana jî got wan baxçê got di binê wan re çem diherikin. Çemê şîr, çemê hingiv, çemê ave zelal, çemê şeraba xweş di bin wan re diherikin û cihê wan jî xweş cih e. Ev çi bû? Dê îdî ana wê Xwe Teala Mesela du biraya wê ji me re bêjin. Ya du birayên hev bin ya du heb hevalê hevdu bûna. Ez wê derê baş nizanim. Di tefsîra de dibêje ana li vir em nizanin. Du heb birayê hevdu bûna. Yek jê Xwedê Teala bax û baxçe dabûnê de halê wî dunyewî xweş bû. Û birayekî ew hevalê wî dinê ya birayê wî feqîr bû. Mal û milkê wî bax û baxçeyê wî.